Xêr e, bîra xêa pîran e, li zemanê Şêx Ûsiv we yanî bapîre gevrê me li hingî re bo me terîf kirdi abkarî ney heta taze. Meş het berdewamîn tazey heyt bi kar tînîn. Navê wê ji het navê bîra xêa Şêx Ûsivî ye. Terîfa pîremêr da. Taybetî zemanê ku babê min û wan û dewre dibê set hata berda çê dikir. Ya du kuçik hebûn. Kuçikeke dî dan na dêl set hate berde danên. Dêl sew berde xir kene ve kene qalib heta rext dibû. Vêca we dî bixwe bene ve. Sibiyana me zû tên teqrîben dewî saet 4:30 5 e. Çike buwara şev dikurt in. Dên dê mizexey li bîrê deyn ava xwe diqolik keyn. Dê çîn jor da çîne vê bîrê da. Benê kuçik. Bîla te jî wekî kuçkiya çêkirde. Eva xwe a çêkirde wekî kuçkî. Kûriyatiya wê ji li binê kuçkî heta sere enî li 5 heta 6 û dewriye. Vêca taze ev min zexemê danayo. Sondem bi seve kird. Êksere dê me sere. Matorê dê pê kem û karabayê dem êksere dixole kem. Nîveka wan gelek cayê hêşte bo cih pê û desta. Ho destê xwe de êre, pê xwe da ne êre. Zor pîs rehet e. Kesekî ne şerza bi lê tirsêne xwe hay. Enî dê bîn qadir me ew ciwana çêkirde. Êksere dê me sere. Aha ba tişteke hê ji bo got bê. Eve ha nizanim de xwe kî zemanê ne wextê xwe bi vi goskane. Bi vi goskane bi xwe her tênca. Gos asawarekê qedîmîş e. Bi vi goskane bi xwe her tênca tîna tu qolê dikir. Ev parçeyek mayê. Navê min Heyder Silêman e. Xelkê gundê Pîran im. Ser bi devera Mentîqa Barzan. Sala 1993 li awareyê li Îranê me digera Herêma Kurdistanê. Erkê min îş pêşmergatî bûye. Heta taze berdewam şikur bo xwayo şanazî ji pê ve dikem û. Bo asankariyê min e holê kiriye. Ev darey danê me binêre. Ev sondem lêre girêdayê taze rast di karabay demê min zexedî ave sûr bo min ê hê. Ev ha bîstirahet neferekî ji bî ditwanî îşa ho bike. Ev vêce ho vê avê dê têre keyn heta qolê min tejid bî. Ku qol tejid bû diçim karabayê xwe li ser min în me ve. Neferekî ji bîstirahet ha ditwanî vê îşê bike. Ev pelane dê lê girin. Dê bi xwe keyne rejû. Ew ev jî îstifade kediye. Hexîn ya ev îstifade jî bi xwe lê key. Zistanê vêca bo sobê ew semawarê pelavî bo goş birasnê bî bê îngû nexweş. Li qedîm de ba û bapîrên me gundê me teqrîben 50 60 70 malek bûye. Yanî bibê salane reng bî hemiya vediket. Taybetî ew ê sahib heywan û tiştî we hesaba min rojek du zêde bûn. Misaadê wanyan dikir. Hinoke şikur bû xwe xelkekê zor bû nîzîkî 600 700 mariye. Îca nava bi xwe nivîsin. Nava nivîsin bi nobetî bi xwe têne sebîrê. Agrekî hindî xoş bî başe zûtir dê bixiye dem bî. Ku demê ji bo xirî dê xirkey nefs rexekî hêdî hêdî bi tebîetê xwe heta dêm tibî. Tîpa li kirşimir şişlê teşyar bin li ser bigirin çi tişt nekevî de tê de ba hem bi ewa lay tu bîş ve tîpa zorê lê hişyar bi dirûnda tu tiştî we nekevî de tê de temîz xawin ke ve zor tîpa lê hişyar bi zor tîpa lê xemxor bi li hinda min neçe. Kolaneva xê li axîriya buwarê ku baran westan. Dê bête wextê giya dirûn û tiştî wel axîriyê ve dê dest deyn bo xwe bîrê xwe yê haveyne ve dê dest bi korînevê keyn. Heta axîriya payîzê dest bi barana dikete ve dê berdewam bê alem dê bi xwe yê korînîte ve. Bi qedîm bi gosk û tiştî we bi xwe herên cî. Taze şel hemlay îlmê pêş kete bi xwe mizixew tiştî we her tên cî. Korînawa wêş bi siruştî he baştir e ku bi neft û tiştî we, bi dar û tiştî bi xwe dikorînîne ve, tiştekî tebîîş e. Xêyeke pak û xawîn e şikur bo xwe yo. Teqrîben ez bi xwe bi şexsê xwe êl 93 lîranê hatiye ve degmen nebî min bi şexsê xwe xê nekiriye. Eveş axîriya wê ye. Ha, hindike ev e, ev dorê min niye. Ev dorê min çi araxê cemeronya lê bûye ve, eger nav xê yekem dê xê reş bî. Di nav nakem dê li bixwe jêrîn deyne çavrê tiştî we. Ku hişik bû ev e, dê terîsayînî bi xwe têkeyn, dê beyne ev mar, li marî jî dê ji naylonekî li sexanê raexin dê bi xwe raken, heta bi ciwan hişik dibî dê bi dest bi desta bi destkêşa dest diken, bi desta dê bi xwe hel ken çunke zor req nabît. Heta paşî bi xwe dê her girin cê heta zistanê dixwe. Maweyê 24 saete ku sireyê min e, teqrîben de 15 neferê di berayê vêca teqmîn heta 70 kîloyê, 80 heta 100 kîloyî kabra dê bo xwe korînî teve. Axîrê wê taze hewra min a koran de ev e xêya wê.